سینور لبر ایرو امدنرن براستی روشک پر جدا امدبینن جاری عبدالله öcalan ve bank لب PKK تکرین او وقت بهار آشتی براستی برز دالگش گوت نهاری دیار بکره و لترکیه جی وقت بهار آشتیه جهم آلی همو کسان و جیم ارینی دیدیتن بانگا عبدالله öcalan. Belenha çekberdan lebele 5 şart umer. Yani Öcalan leheviye bunku şartaki deyne ber devlete yan hükümete yan meclise lebele 5 şart umer çekberdan u vekişina PKK xwaz pişti ve eke hengavên kud navbera Öcalan şxwel İmraliye navbera devlete de hatiya xaftin ew heye em vêna nizanin. Çi peşniyar kiririye devlet Öcalan ra ew nayezanin lebele ve bangawaziyede Öcalan şart danani ber devleti ev geleki giringe u çekberdan eş qendîle jî menha ser rojnameyan xwan bersiv atiye gotiye çiş desteme beş bo çekberdan eş bo ku em gor biryara Öcalan tev bigeren em bikin qendîlger ev bersiv dabe brastici dumahika tekoşina çektari hatiye u heyamek nö destpekiriye Öcalan debêje êdî bila fikru Rahman ba axivin bila siyaset ba axivin lewra demokratik buna Türkiye gelekî pêşketiye. Yani tu karibêjî perî 15 salan ne kanaleke devletê de li kolaneke Türkiye li rojavayê tekarî bû bi zimanê dayîkê ba axiviyana. Ev ne mijara gotinî bû lebelê îro kanalek devletê de 24 saata devlet weşana zindî dike ji Diyarbekirê ji Herêma Kurdistana Iraqê ji Idirê medo bi weşanên zindî Newroz kêf û şahiya vê rojê 21 adarê hatina baharê bi weşanên zindî me bi temaşevanê xwe re par vekir. Gelo ev mijara gotinê bû yani demokratik bûna Tirkiyeyê rêl ber vekirî 15 sal derbas bûye. Em guherînek mezin dibînin te got yani peyva Kurd jî demek ki qedexe bû. Navê Abdullah Öcalan kesekî nikarî bu gota lebelê îro em dibînin banga Abdullah Öcalan ji aliyê her kesî ve tê gudarî kirin. Ji bilî vê te behsa qandîlê jî kir Murat Karayılan jî ji xwe wî ji daxuyanî dayê gotî heta dawiyê jî em ê destekê bidin Abdullah Öcalan û dîsa wî ji gotiye îsal wê sala aştiyê be bi çi awayî be jî wê îsal sala aştiyê be em hepkî li ser gotinên Abdullah Öcalan bisekine bi rastîvana ji gerekî balamı kişan em dibînin di peyama Abdullah Öcalan de birati heye, biratiya her du gelan heye u dîsa mesela tişekî wisa ji gotiye Cemê Dicle û Firat, Biraye, Sakarya û Meriçe ev gerekî mühîme dîsa li ser gotiye Çiyayê Gabar û Cudî jî dostê Biraye dîsa kîjam dîsa gotiye Erciyes belê gotî Biraye hevin. Yani bi rastî jî vana gelekî peyamên girîngin firsetek pir mezin jî çünkü heta niha tiştekî wisa nehatibû qonaxek vî şeklî çünkü axa bûrê jî bi şeklekî xirab bû û înşallah em dibêjin ev pêvajo وەک peyamên ku Abdullah Öcalan jî da bi aştiyê dawî bibe. Heya roja îro mesela seranserî vê heftê em Çanakkaleê bûn weşanên zindî merguhê Çanakkaleê jî par vekir heya roja îro tu kes lê xwedî dernediket yan jî jê dûr ketibûn tu kes behsa Kurdan li Çanakkaleê nedikir lebelê dema em çûn wir xortên Batmanê hebû xortên Wanî hebû xortên Diyarbekirê hebû xortên Mûşê hebû Serhedê hebû dema bav û kalên xwe dîtin golwir razan li tenişta hev kelogirî dibûn yanî nikarî bûn girî rastî jî dwir te em seranserî hefteyekê geriyan ew bi şehîdên Çanakkale nebiyên şehîdên Çanakkale ên ku ji Wanê hatibûn ên ku ji Batmanê hatibûn dema behsa Gazî Mîrzo dikirê Diyarbekirî digot çi hevalê wî kurê hevalê wî şehîdî ew jî Tirk bû eslê xwe Turgut Kaçmaz Gazî Hüseyin Kaçmaz yek Tirk yek Kurd dema Gazî Mîrzo digot Gazî Mîrzo li pêşiya me dixist li şerê Çanakkaleê de tirs û xof dilê wî de tune nebû bê tirs em dema em li paş Gazî Mîrzo bûn Gazî Mîrzoyê Diyarbekirî wê çaxê me tirs dilê xwe davêt rast rast weşana zindî de wî kurê wî şehîdî ev gotin ji me re kir lebelê heya roja îro me rohê Çanakkaleê şerê rizgariyê em lê xwedî dernediketin yan jî me jê dûr xistibûn lebelê Öcalan îro behsa vê yekê dike ez bawer dikim partî jî hinekî bala xwe bide ser Çanakkaleê belkî ger û geştê wê li wan dera çê bike ew tirbên kultenişta hevra dizên berî 100 salan berî 1000 salan Öcalan destîşanî wê salê dike 1000 sale ev Kurd û Türk bi hevre jiyanê 100 salên dawî de jî bi hevre têkoşîn dane hevre canê xwe dane. Belê ji Abdullah Öcalan ji got divî şerî de her du millet jî şerkirine li ser şerê rizgariyê jî sekinî û brastî em jî hêvî xwazin ku ev peyamên Abdullah Öcalan her du gelan bêtir bi hevgirê bide û aştiyek rasteqîn bîne werêt.